Dibe ku zehmet be ku em rojên berê demê alavên dijîtal jiyana me ne bindest kiribû xeyal bikin. Lê hinek pispor hişyar dikin ku pêwendinên berdewamî ku ji bo telefonên me, tablet, kompîter û hinek alavên din bi şevekî neyînî li ser tenduristiya me bandorê dike. At an ordinary level, for many people, Di asta asayî de gelek kes bi taybetî ew ên bandora kêmxewiyê li ser wan e û ji ber ronahiya screenê têr xew nakin, bi taybet ji sedema medya civakî û yên lîstikan, ev tê wateya ku tirsa tûşbûna xemokî û dûdiliyê zêdetir bibe. Gora gelek lêkolînên cuda hejmara kesên karanîna teknolojiyê ketiye xûna wa di navbera yek ta û 6 ji sedî ye. But as we're seeing a Wekî em dibînin derfetên ku dest xistina xelatên cuda cuda bi kar anîna teknolojiyê heye. Em gelek demên dirêj li ser kompûterê dixebitin, dileyîzin, ava dikin, şer û tiştên din jî dikin. Heke çi tişt e em bi rastî di jiyanê de alavên teknîkî pêtir û pêtir bi kar tînin û pişt re jiyanek bê kar anîna alavên teknîkî dibe pirsgirêkek mezin. Google tabloya dijîtal ya xweşhaliyê ragihand. Dawiya vê salê de jî tê hêvîkirin ku ew ê Apple taybetmendiyek ji bo detoksa dijîtal pêşkêş bike. Fransayê e-mailên piştî kar qedexe kiriye û di gelek demek nêzîk de ew ê qanûnên ji bo xwendekar telefonên desta li dibistanê bi kar neynin pêşkêş bike. Tanya Goodin ku ev 20 sal zêdetir e karê teknolojiyê rêve dibe, dibêje ku dayik û bav alavên teknolojîk di temenên gelek piçûk de didin dest zarokên xwe. Hûn dibînin ku ez çi wekî miqayetbûna zarokan ya dijîtal bi nav dikim. Ew gava dê û bav telefonan didin destê zarokan ji bo çend xulekên bêdengiyê. Goodin niha xwediyê şîrketekê detoksa dijîtal pêşkêş dike. Li vir mirov telefonên xwe digirin û şûnê da beşdarê çalakiyên xwezayî dibin. Bi rastî tiştekî hêsan e ku telefona te li ber çavê te nebe. Ji ber ku hemî programên di telefona me de ne, gora em telefonan dibînîn hatine çêkirin. Dîtina deng, reng, sernivîs, wêne û agahiyan karanîna bi dengî jî. Tiştek gelek baş e ku were kirin, lê eger berçavê te nebe, berdestan jî nabe. Ji bo me geleka gotin ji çêkirinê rehettir e.